Dem baş temaşevanın heja bernameye ve jevine em dîsal pêşberî mêvanê me îroyîn hêja Ayhan Erkmen e ji Qersê mêvanê me ye bi gotina wî em ê çawa pênaseb bikin mamoste em bêjin derûnî nas em bêjin nojdar ji ber ku dibêje çîrok riha derman dike em ê bêjin nojdar. Mamoste tu bixêr hatî serçava hatî. Spas ji bo daweta we jî spasiyê xwe dikim. Malava. Ayhan Erkmen em berê wek helbestvanekî nas dikin, wek nivîskarekî nas dikin. Hêla wî ya siyasetmedariyê jî hey em ê behsa wî nekin niha di vê bernamê de. Lê niha em dixwazin li ser çîrokbêjiya Ayhan Erkmen bisekinin. Ev çîrokbêjî, çîroka çîrokbêjiya te çi ye gelo? Van rojên dawîn pir dipirsin. Ez jî dibêjim ku ez ew nifşa ku herî dawî gihîştim ew çanda oda ez serhedê me we jî got Qersê dîgorê me gundê Bazarcixê. Ez ku zar bûm gunda Ceyran tunebû û odê gund hebûn, dîvan ava dibûn. Em jî bi lenga dîvanê dengbêj û çîrokbêje de rû diniştin, me guhtar dikir. Dema dihatin mal jî me xwişk û birayê xwe diya xwe re parî ve dikir. Wisa dilê min alimî çîrokbêjî tim jî min digot erê rastê wek gotina we min helbest nivîsîn. Lê min nava cemaeta dost û heval de jî tim çîrok digot. Peyra jî işte sedema siyasetî em hatin girtinî. Hundir da jî wek ew çîrokbêjiya min devam kir. Nava sohbetê komê hevala da filan. Gelek çîrok jî berhev bûn. Fikra min bi derketinê ez derketema derve û gundê welatê xwe gund bigeriyama û min zarê wan re çîrok bigota. Ez ku derketim min dît trendek destpêkiriye ku çîrokbêjî rûbarê dunê da Avrupayê çîrokbêjî wek gotina we ji bo rehabilitasyonê tîne bikaranîn. Heta hêla Tirkiyeyê hin kesê Avrupî hatine û Tirkî hîn bûne û çîroka dibêjin. Lê nava civaka me da ser erdnîgariya me çavkaniya çîroka welatê me Kurdistanê çîrok nedihat gotin. Erê çîroka dixwînin rast e ez kedewan dibînim û rêzdarim wênek datînin ekranê peyra çîroka dixwînin. Min got ez çîroka bêjim û hez dikim. Hezkirina xwe bijîm û çîrokbêjî wisa dest pê kir. Yani di navbera çîrokbêjî çîroknûsiyê de çi cudahî hey ya jî çîrokxwandinê de hinekî zêdetir dikari vekî mamoste? Rast heman demê min ev çîrokanan nivîsîne zaten çîrokê min nivîskîne lê vê sedemê da vê serdemê da xwandin zêde ketiye. Bi xwandinê tu hestê xwe û gotinê xwe nikarî bigîjînî pêleke pir mezin. Ji bo wekî min xwast ez bê çîroka parî vekim, bêjim, bexwînim û xwandin wek gotina min e vî şeklî cudayî ya meriv dikare bêje wiha ez xwe bêtir nav da dibînim û ez pêş cemaetê me û cemaetê re parî ve dikim û carcarna dibe xwe jî derbas dibim. Heta qet bîr nakim zulmek jinekî hatibû kirinê û min jî ew zilma wê jina êzdî parî vekir. Dema mikî parî vekir min ewî zulm wê jina êzdî kiribû min jê re derva îrada xwe min jê re gotibiye kafir çaya vî yeka kir filan. Min dît nebiyê ya min xeyîdîne gotin te çima kalkê me re gotiye kafir filan. Min got ya kalkê we kir gelo çi bû? Lê gava lê mêze dikî yek diya te, bavê te, xwişk birayê te bikuje û te xwe re nikah bike. Navê wê ya êdî vira civak bide. Tiştê wisa jî dibe. Em bêjin min bixwanda ew çîrok belkî ew peyva devê min dernekete. Belê. Kafir û kafiristanî peyveke zêde li ser hedê tê bikaranîn ji ber êjên li wê derê hatine jîn bûyerên bi vî rengiyê li wê derê hatine jîn. Yani çîrokên te hinekî ji çîrokên gelêrî cudatirin. Yani jaliyekî ve tama çîrokên gelêrî jê tê û meseleya bûyîna pir a di navbera nivşan de. Yani jalîkî ve çîrokên te wekû te got niha tiştekî ku li cîhanê nû bûye trend bûye moda
li cîhanê belav bûye jalîkî ve hêleke wî ya nûjen hey jalîkî ve jî ew odeyên ku te di navbera odeyan de peyamnêrî kirî ji oda mêvanan te çîrokek ragihandî metbexê ya em bêjin odeya eywana malê çîrokbêjiya xwe li ku derê didî rûniştandin ji alî demê ve çavkaniyê çîroka min wek gotina we tê fê civakê tê çavkaniyê çîroka min ya yekemîn civak e ez gundekî kurdewar da mezin bûm û yek ev e ya duyemîn û ew çanda oda da dengbêj û çîrokbêj em bilinga oda rûniştin me gudar kiriye bû yek jî dema girtîgehê de bûm ser vêjeya me klasîk jî baş xebitîn em ser Ehmedê Xanî ez salekê xebitîm ser Feqî Teyran 8 meha ser Baba Tahîrê Yûriyan 4 meha xebitîm vana nava dilê min tijî kir û formdan çîroka min ev nîbûna ev her sê çavkanî nîbûna çîroka min ez bawerim yê ziwa bûye wek gotina we çîrokê ez dibêjim çîrokê me yê gelerî nînin çîrokê gelerî gelek hatine nivîsandin û tên gotin jî dengbêja deng jî gotine lê ev çîrokê ez dibêjim armanca min yek jî ev e ku dîrokeke nêz da bûyerên hatine jiyandin hatine serê mirova hatine serê hespekî hatine serê kevrekî û darekî dixwazim wanî parî ve bikim ji ber ku ji bo çi sed sala îrohîn re dibêjin sed saleke bêbext vêya wisa fire dikin ji bo mirova re jî dibêjin lê ez dibêjim na derdorê me mirovê bext hê hene evînê mezin hêj tênê jiyandin egîdî ser rûyê duniyê hem jî erdnîgariya me de ye tê jiyandin dixwazim wiya bêjim yani ew te jî kerem kir dengbêjiyê jalîkî ve yani ew pênaseya dengbêjiyê carinan hinekî teng tê famkirin tenê wek kesê ku dengê xwe bikartîne kesê ku deng jê tê bikaranîn lê dengbêjî de eslê xwe da dema em ji yekî pirsekê dipirsin bêjin ka bêje dengê dinyayê çi heye filan kes o deng vedaye yani wek em bêjin peyamnêrekî wek nûçegihanekî wek kesekî ku xeberan belav dike ji cihekî bo cihekî din wek rojnameyeke di navgel da digere û nûçeyên belav dike na ev tiştê ku dikî jî li gor min hinekî ew e yani tu ev bûyerên ku di dîroka nêz de wek ku te jî kerem kir tu behsa Baba Tahîrê Yûriyan jî dikî tu behsa Mela jî dikî Xanî jî dikî lê bi giranî çîrokên te li ser karakterên li kêlekê em bêjin karakterên ku zêde nayên naskirin ya jî diber siya lehengê sereke de veşirîne mane wenda bûne nehatine dîtin ya jî giring nehatine dîtin çawa bêdî tu hinekî çîroka wan vedibêjî yani tu dixwazî dilê kesî nemîne ya jî bi vî awayî tu dixwazî çi bikî ev kesên ku zêde nav û dengê wan nehatî bihîstin wek ku te jî kerem kir navê siwarê hespê her kes dizane lê çîroka hespê serboriya hespê gelo çi ye çawa ye kesê de pê nizane te ji xwe re vî tiştî jî hinekî dikî derd ev dengbêjiyê tu ji bo xwe qebûl dikî nakî yani ev ez şagirtê wan im hêj dengbêj û temam navê em niha bernamekê jî çê dikin û servan tewnî civakî jî parî ve dikin me navê ya daniye çîrokbêj lê ez şagirtê çîrokbêj û dengbêja me dema sirakî hildidim dest û dinivîsînim jî çîrokê xwe ji bo bernamekê jî em gund digerin niha gunda da pey vê ber bi wendabûnê ve diçin pêşgotinê ber bi wendabûnê ve diçin û ehse ez wî gundî dibîsim ez hemen nîşe digirim û çîroka bêra dibe bingehek em çûbûn gundekî cemaateke kal û pîre dabûn min dît pîrekê sond xwar got ez bi şeva ker û lal bikim ser şeva ker û lal sond xwar ev dikare temam min ser vê pirsê min tenê çîrok nivîsî ser vê pirsê hin kes dikarin destana binivîsin hin kes dikarin gelek tişta binivîsin û biafrînin ne wisa tê
ام سرحد ما بیوه که دیاغ ناده مدگویم دیاغ ناده من بکار آنی فلان میتین کسا گویا گو حتیه جبیر کنن تو شما تینی مرو دو بجام جبیر که او از دیاغ نادم پرنای بکارانی حتیه جبیر کنن یه فهم نکن اما گو ام بینن فهم نوسا یعنی جبیر کنی درخن جبر کو به سالان به 100 سالان هاتیه بکارانین جبوی ویه که جبو زمان از دبیجم زندیه و دجی تو پیرا بجی جتر هوالتیت که تو پیرا نجی تر هوالتیه نکه جبوی که بحره که آرمان جا میجی اوه که دم سرکی چی رو که دبیجم تنی نبیجم تنی تراژدیه که نبیجم دم تراژدیه دبیجم و وی زمان می 1000 ساله قدیم بکار بینم پیشکوتنا بکار بینم بیوا د جیه دا بکار بینم اوجی درد کمره تنی در ناکویم امین بن بلکه هنک دم تماشات کند بجن سکنی پیش کامرای بلکه چیروکو نه بریویا به هفته به مها سر چیروکا دخبتم حتی هن چیروکا دا از بحث چیروکا ریش دکم ام بجن چیروکا می زیرو هبو می تفدره که ویا کر مخلص کر لی استرسیان می پاری وینه کر جبر که نوا چیروکی عالی کی چیروکا مد دیگیشته شخصیت کی مزن اسماعیل آقای شکاکی سمکو اری مگو جبر کو جبو خاطر سمکو از وی چیروکی نبیشم لی از به زیرو روی قهرمان می سال 1980 چویر رحمتی از وی راسا پر جیامه کو شفهات خونا من و مخیدی بو بمرا ناخفی اسکی حشیار بوم قز بی گلو او کی بو هات خونا خو نکتم مگو او زیرو هاتی خونا من از چیروکا زیرو بیجم اما چیروکا زیرو پاری وکر یعنی دینداینه که جالیه کیوا اف کاری گوتد کی نها تبعث کر براسته و تشتکی گله کی گرینگش تشتش بو زمان در باستارش بو وجه دفکیجیش بو وجه گلیریجی و جبو روشا کرده یا نها جی در باستاره اف جبو متشتکی گله کی گرینگه یعنی نها پشتی که او اوده دریل وان اوده کتن یا جی هاتن کاول کرن هاتن شوتاندن هاتن بالا کرن با آوه یکی نه نورمال با آوه یکی نه خوزایی کرد جمال خو جوار خو جخوه دور کتن جنچکه با آوه یکی زور و زحمت او تشلپی خو هشتن و پشتی دمه که کشیاری اک چه بو لخوا مکراتن اک چه بو وگره لمال ام بیجن دمیجیان ده چه بو دهنک واران ده هنک جیان ده افتشت کیما یعنی از تخوازم چه بیجم ناگل کرد دنگ بیجیه وک ام بیجن هیمکی وک بنگه که وی چانده یا جی ام بیجن نابینن یا جی خواه دوماهیل که وی چانده نابینن بگو من جیان ده گوهره گلک تشتو گوهرن زمان ده گوهره آقا ده گوهره لی ام بیجم دنگ بیجیه وقت تشتکی میستیک وقت تشتکی اوتانتیک وقت تشتکی که دیرو که کهون ده مایی دبینن هر وها ده روژا میا ایروین ده چیروکه جی وقت تشتکی که رابردوی مایه وقت تشتکی که باش تکنولوژی مایه تشتکی که جهه وی ده جیانا نهاده تونه گل کس مخابن وسا دبیجن لی وقت تا گوی جالی که واجی اف تناف دنکه دست بجن جیهانا پیشکت جی چیروکه وک آموره که تداویه بکارتینه یعنی کسی که بخواه بزانه به قیمت خواه بزانه به ام بجن کسی که خواه وگریا به براستی خواه بجی بخواه بونا خواه بزانه به بوی آوائله جبو آلیه دنه جواکه جی افتشتی ایجا از ده درج نکم از خوازم وی تشتی بجم لآلیه کی تشتکی که هنکی وک پارچه کی دیرو که مایه لآلیه دنجی تشتکی که نو دکوه ناف جواکت حتی جواکا کردارا هنک تشتکی هنکی غریبه تکنولوژی و یوتیوب و اف مدیا جواکی تو گلکی خوشی بکارتینی اویا تو چوا بکارتینی جکو درکت چه انجامان تجه دگری یعنی دما که چیروک بشک لعوده که چیروک خواه ببیجه لوی جوات دمینه دما تلسر قاده که تکنولوژی کم بیجن مدیا جواکی تا چیروک خود بیجی
بلکی چیروکێک تا 5 سال بەرێ گوتی vegerek niha belkî zarokek ya kesek mazinek yek ji neviyên wan lehengên ku te behs kirî nû bihîst dibe û temaşe kiribe û xwe digihîne te ev tu dikarî hinekî behsa wê qadê bikaranîna wê qadê bikî bandorên wê. Spas. Min herî dawî çîroka jinekê êzdî parvekir. Keçeke êzdî parvekir, trajedî jiya bû, navê wî ya Şenê bû. Avrupayê doktorekî Doktor Xelîl Savûcû kesekî êzdiyê Amedê û 35 sal e Avrupayê bi min geriya û pir hestewar bû. Zimanê wî ve negeriya tiştekî bêje peyra dawiye de em hevdû geriyan wê gavê me nikarim newiya tişte dikarî bigota ne jî min peyra tiştê pir êş û jan wî jî parî vekirin. Rastî gavam lê mêze bikin işte çendekî berî vê ez herema Xaldiya bûm bi Şêriyê. Dema mirov wê herema Xaldiya dimeşe wek gotina we welatekî efsana da û efsûnî dimeşî. Her der ziyaret yalikî da Qubildor, yalikî da Zêwa Mîra tevî te dimeşin, ruh tevî te dimeşin. Tu bêjî Mîrzikê Zazayê derkeve pêşiya min yan Şêx Mîrzayê Ankosî wî avayî lê yalikî da jî dema çi gunda qehremanê wisa jî hene. Qehremanê wek Mîrzikê Zaza hê jî dijîn. Lê mêzekin ez wera bêjim Çinêrê gundê Çinêrê Pîrhemê tek tenê dijî. Bi 12 kilometre dervayî êlî heye wî gundî da tek tenê dijî pirseke wisa mezin got ku pirseke wisa efsûnî got malbata wî ya jî gi Avrupayê ye hevjîna wî ya dayîka Pîrxemê ew jî serê vê salê 25 çile da miribû kirasguert bû got ez jî Çinêrê herim Çinêrê wêran be. Zimanê merva ve nagere peyvê zêde tiştekî bêjî. Hem bêçaretiye hem jî ha jî hêza xwe jî heye. Ez naçim dibêje ev gundayê wêran be. û dibêje tenê ez û goristana gund hebin û ev ziyareta Zêwa Mîra hebe ber dilê min tijî dike. Gava mirov lê mêze dike ev heskirina welêt ev girêdaya bi rihara dunya ke dinê mixabin nifşa nû mezin dibe belkî pirhaja vê danî be. Derdê min yek jî ew e ez dixwazim navbera nifşa nû û Pîrhemê da bikaribin bibin pire ez ê bigîjim mirazê xwe. Disa gundê dûça hebû bi Şêriyê gundê dûça da qet kes namîne û ev bendava Ilisiyê jî jêra fermanê dixwîne. Apê Sebriyê heftê 5 salî xwe Almanyayê dijî bi salên xwe daya Almanyayê û wan re xebitiye emeklî bûye jî teqawît bûye lê sebra wî wê derê nayê. Havîna tê Elihê gunda derfetê bimîne tune Elihê quncikê otelekê de dimîne her roj diçe gevir û kûçê dûçanê ziyaret dike û wan re diaxife rêwîtiyê dike hevaltiyê dike şûn ve digere tê Elihê. Havîna aha derbas dike û dema zivistana û payîza sirakê diçe Almanyayê digot ez bêsebrim dibêjim ha 40 Roma 39 Roma 38 Roma roja dimire ji bo bigîje gundê xwe. Em gundê xwe da dijîn ha ji wê bedewiya gundê xwe nînin. Niha yani bi rastî têkiliya mirovan û axê telefonan têkiliya mirovan a axê ya bi hev re tiştekî pir ecêb e. Yani dema Mehmed Uzun têbira min hatibû vê dere teşîsa pençeşêrê lê hatibû kirin û her kesî bi çavê em bêjin ku ew ê dî kirasê xwe biguherîne. Wî çavî lê dinhêrî ew xeyîdî got ez nehatime vê dere bimirim. Ez hatime li ser axa xwe bijîm.
û dijî niha jî bi geleka wayan hîna jî dijî ya jî rojnamegerekî ermen hebû Hrant Dink ji bo wî gelek tawanbarî û tişt hatin gotin got ez naxwazim ku vê axê tiştekî pê bikim ez tenê dixwazim di bin vê axê da veşirim dema ez mirim ez bikevim binê vê axê dozeke min a dîtune ya ji bo wek heman tiştî aram tîgran wek nimuneyekê ku te da niha mixabin ew derfeta wî nema ku ew jî wî jî xanî li Amedê girtibû wî jî hez dikir ku were li vê dera bi cih bibe wek ku te jî kerem kir çi qasî bikar vê bibînê vê hilmavî welatî bikêşe cergê xwe ew qasî bike lê mixabin nebû niha têkiliya navbera axê û kesan laliyekî te jî gotibû di cihekî da çîrok ji çîrokan diweledin yani ev karê ku te gotî ez ê bikim hinekî mirov dikare bêje çerçîtiyê jî bi rastî tu tûrikê xwe tu çî kê derê çîrok ji çîrokan çê dibin her kevirek her darek her malek her kesek her çirçeke ser çavê mirovekî bi rastî çîrokên gelekî qedîm têda veşirîne ev tu çawa bi vî tiştî ra bi vî tiştî dikarî ez vêya bêjim niha dema ez bingeha xwe çavkaniya min gundin işte min got ez çûm gundê Bişêrî û gundê Bişêrî de çend çîrok derketin ji min re çend çîrok derketin bingeha xwe gunda digirim nava gel digirim gundê yek kes dijîn digirim û wê trajediyê digirim ew bin hişmendiya min ew e lê lûtka herî jor da işte YouTube'ê da işte mala wana ava prodüksiyon şirketiyekî derê xwe ji min re vekir alîkarî min re kirin dehan heval sibe heya êvarê bi min re û wan çîrokara min jil dibin ez spasdariya xwe jî wan dikim filan lê mêzekin yalîkê dijî dema sirek pêşkeş dikin jî teknîkê herî jor da bikartînin em vêya bîr dikin dibêjin ya işte ew înternet teknîk pir pêş da çûye lê dema sirakî tu wêya bikaribî bibî gunda bikî zimanê gunda çiyê xwe dikire û hine dila da jî diçe rûdinê lê binêrin nivîskar Wezîrê Eşo navekî pir mezin ji bo edebiyata Kurdî malbata wî jî wisa mixabin sala 1918 da û destê zulmkariyê û koçber bûne çûne yalî Ermenistanê geça wê ya Midya Xanimê pirtûkê bavê xwî nehatine weşandin jî min ra parî vekir gelek kesa dema sirekî çîrokê min gudar kirine ez dibînim çîrokên malbatê xwe parî vedikin dibêjin malbata me da jî çîrokekê hate ciyandin mebûsê me berîn birêz Kemal Axtaş min jê ra çîroka hespekî parî vekirî bû Kafkas wî jî ji min ra çîroka hespekî dinê parî vekir çîrokê çîrokanê min çîroka xezala îvo parî vekirîbû jineke yêzdî bû min dît qaqizmanê kekê İdris mi geriya got pîrka min jî êzdiye navê wê şarê ye şara îvo got lê derve wî em derbarê malbata malxalanê xwe da qet tiştekî nizanin gelo em ça bivînin behsa trajediya pîrka xwe kir dema sirakî dinivîsînim jî ev hewldana min jî mirov dibînin û mala wana ava gelek alîkar jî min dikin bijin Celîlê Celîl Tîmûrê Xelîl Aslîka Qadir Mirazê Cemal Midya Qîza Wezîrê Eşo vana hemû çavkaniyên destê xwe da derbarê kesa da çi hebe bi min ra parî vekirin bila bibaxşînin û bê destûr carna saetê şev jî ez ku digerim û min dibersivînin û parî vedikin yê destê xwe da ev jî evekê dide merva hêla derûniyê da hêzê dide merva tu dibînî dilê hin kesav bi te re davêjin û dilê te bi ruhê serrûyê erdnîgariyê re davêje û ev jî hilberîna dide afrandin yani dema mirov li wêjeya Kurdiyan nûjendin hêre ev navên ku te behs kir plastîkê da wan berbiçava ji ke da wan bêhempayê û
و تو جی لسر دوی کانیه که رونشتی راستی قرص شی ام بیجن راوستگه که یا جی واره کی ویجوانیه ویجه بیجیه او خطا قرصه و روانه گرجستان تیفلیسه او کو ازدیم کل سروی خطه چونه لپی خو گلک تشتنه بخاره گلک تشت آنینه عربی شمو وک میناک هنجیران هفن راست یکم رومانا کردی نویسنده شوانه کرمان جان گلک لجهه کی استراتژیک جی جهه کو او اودیا کو لی هینی چیروک بیجی بو یا جی توه کارته ایروین لی هاتی آویتن او اوده یکه بناو دنگه براستی کو گلک دنگه انگرام بها لی برز بونه بلند بونه نها تشتكي عجب من حس كر براستي دما ايهان اركمان تي گوتن كاريكوتي كرن و ساحيسك بمرا چيبو نزانم گلو ت او حس بترا چيد به نه از جوا كسكي كو دوين ناف بري دام من نفشا بريجي ديتي و نفشا نهاجي ام بيجن بريا کوچ بريه پشتي کوچ بريه دما كو كسكي لگون دكي بحثا راديو ايريوان دبو كلجانه كي بيراد گرت او دقیق و اوی دنگ کردی دنگ کرمانجی رادیو اریوان بلند ببه چوا که کرد لبر رادیوی بون او نفشه و سردمه لبندا وی دنگی بون نه هز هیست کم او نفشان نوجی او نفشا که او توف در رحیوان ده هی خواه جبیر نکرنه با اوی که چاندا وان ده کسایت وان ده زندی مایه او مالباتیم بوی رنگی زاروکن وان یجی جوان نفشه نو دما که به همان من او کلجان حس کر براستی همان کلجانی لبنده قنالتنه کاگلو دیگه کنگه چی روکه که نو لی بار بکی اف مدیا جواکی بگمان که تی دوسا گلک تشتن جبو راگاندنه تی وی قنالا خواه دکودا دبینه یا جی اف هست قد بتره چه دبید سربورین تی بویرنگی هنه جبو نفشن نو از وی بجم کسی که قرصی از دجیم کسی که آذری بیستی از چیرو کد بجیم و روزنامه که قرصی هرمی جی بمرا رپورتاج کردی بود سرویه کی و دید که وی داری دا ترکی رپورتاج چی بود و من بحثا چند چیروکا کردی بود اسکی چون دکانه وی جامیری اجی نو زندانی درکت بود من ناس شینید کرد فیلان ناسینا خو مدا کرن و بحثا چیروکا کرد مگو هون کشان گندینه بحث کرد مگو هون کردنینن گوهری نا از آذری مه لیگو مگازی جیناری خو کرد چیروک وکرن تا کردی گو ویجی وگران ده ترکی فمرا جبوه که بنی چیروکی خو کردی جی بنفسینن جبو از جی فهم بکن تشتی ها خوشی دینه جیاندن لی تشتی کیفا من پیتی همو در دورا ما انرژی که نگاتیفه زمانی سیاست میزد که اما ویداری رونشتن چارپین جارا بالافر در باز بون انرژی که نگاتیف تدمرو و مثلا دنگ عربای اشته چی مارکت سوکی عربی دای هر تش نگاتیف تلویزیونی ودی که هر تش نگاتیف از خواستم نوا وی نگاتیفه که دا تشتی که جدا بیشم شوان را قاسه که روننه ام به هفرا با اخفن من لیکولین کری بکو هن کس 15-20 ثانیه اول تو که بکاری بویه اکرانی و گریدی تا تماشا دکن پیرا تماشا نکن بوی ترسی چیروک اول من 2-3 دقیقه دکرن چیروک گند کرن فلان مدگو بلا بین تماشا کرن لی پیرا بخوازی نخوازی هن چیروک دریج بون مدید نا چیروک می دریجی تینی تماشا کرن پیرا هنه کامرا گو هنه کی دریج بکه چیروکی مدید کو انسان دخوازن 10 دقیقه خو 15 دقیقه خو روزی طرفاری بکن تو بکاری بی وان را باخفی دری دلی وانا وکی و بکوی جبو میوانداریه که آماده نه اج دخوازن ببین میوان دلی مروان و کرد راستی جم بجن هن کسی جمرا گو ترکی جی بخونه اما گو نا زمان دلی من و زمان میجی من کردیه از همون زمان دنیای حزدکم خواستم من همون زمان جی زانه بونا لی زمان خون و خیالا من و جیهانا من کردیه جبوی که از خو کردی بهتر
dikim bidim fam kirin û Kurd jî milletekî pir qedir şînas e. Dema tu ki ji bo ya tiştekî dikî yan jî wêya hîs bikin. Ez ji bo xwe dikim, ji bo nefsa xwe dikim, keyf didim ji bo yekê dikim. Li dema hîs dikin ku tu ji bo wêya dikî, wê hîsê ku dikin qîmeteke sa mezin didin mirova ez car carna berwan şerm dikim. Niha tiştekî ecêb jî heye yani belkî ji enerjiya te ye çîrokên ku tu dibêjî bi giranî têda êşin azarên gelekî mezin hene lê wek te jî kerem kir tu dibêjî ez ji nav wê geramol û ji nav wê êş û qelebalix û ser êşiya derve hinekî wan xelas bikim berê wan hinekî biguherînim bi awayî ji ber awayê vegotinê ji ber wek ku min got enerjiya şexsî ye nizanim ew bûyerên bi êşî dikin ku mirov yani hêvî mirovan re çêbî ya jî hezek mirovan re çêbî mirov di nav ev qas êş û azar da naxwaze ku êşeke mirovan din çêbî teqez ew tiştê ku tu dikî karê ku tu dikî tiştekî xweş didê mirovan loma mirov li benda yekî dinêjîne eger ku wek civakekê em nebibin mazoşîst ne pêkane yani bi rastî ev gotina ku tu serî de me got em dîsa tên ser wê gotinê çîrok rihan tedawî dikin yani mirov dikare dîsa wê gotinê bêje çünkü wek ku min got bi baldarî bi kêfxweşî lê tê temaşekirin ev jî diyardeya tiştekî êrênî ye îcerê di çîrokên te de mamoste bi rastî dem gotin ji gotinê dize û dema me jî hindik he berbidawiyê ve em tên ez dixwazim hinekî behsa wê jî bikim yani dema em li çîroka cîhanê dinhêrin çîrokan gelêrî em dinhêrin wek navendeke bingehîn Hindistan tê dîtin û ji Hindistanê bi ser rêya hevrîşimî de ew çîrok derbasî Ewropayê bûne ew çîrokên hezar şerazatî çîrokên hezar û yekşevî filan ji Kurdistanê bêguman gelek tişt hatine girtin û li Kurdistanê gelek cih gelek tişt jî danîne dema ku divira derbas bûne ew rêwî dema mirov li çîrokên cîhanê dinhêre li efsaneyên cîhanê dinhêre li yên Kurda dinhêre li mîtolojiya wan li yê Kurda tiştên hevpar gelekin yani her çi qas dunya wê çaxê dunyayeke pir mezin be û ji hevdû dûr bin jî têkiliyeke texez di navbera gelan de di navbera welatan de em bêjin hebûye niha tu di çîrokên nûjen da jî vî tiştî dikî yani çîroka zarûşa de ez neşaşbim ez şaşbim bigore merdan karakterê merdan hey diyawî lerzan hey tu dişibînî Hektor û bavê Hektor tiştê ku bavê Hektor li hemberê Achilleus Aşîl çi kirî lerzanê jî heman tişt kirî tiştekî taybet tu dixwazî tiştekî wiha bikî ya bi awayekî xwezayî ev tişt heye yani min bi rastî min dixwast ez ew ê jî pirsim te serî de hinekî got min nepirsî yani tu metnekê dema tu çîrokekê dibêjî tu metneke dû dirêj amade dikî tu li gor wê metnê diçî ya li gor hestên xwe yê wê demê ev çawa pêk te yani tu têkiliya di navbera Kurdan û cîhanê de çawa dibînî tu çawa tu hewl didî bibînî ya tu bi heva girê bidî ya bi awayekî xwezayî çê dibine berhem ew çîroka zarûşa tê jî min çîrokek min şeveke çîroka hebû min çîrok parî vekirin min ku çîrok parî vekirin kekê güngir qersê bû wya jî min ra behsa vê meselê kir behsa vê meselê kir ez metelmam trajedî heman trajediya Truvayê hatibû jiyandin parçekî wê yani parçekî wê destana Homeros wan rojê min ew çîroka hilda pênûst nivîsiya ew çîroka wê gavê ji bo cenaza ser vê erdnegariyê bêhurmetiyeke pir mezin de hat kirin û wî camerî jî ew çîroka min ra parî vekiribû êş û janeke pir mezin bû bêhurmetî cenaza de hate kirin bêhurmetî cenaza hatibû kirin min xwast ez wêya û ya îro berhev bikim bigînim hev û bêhurmetiya cenaza ra dibe
و دلی دایکا چا دیشینه و دایک حسر دایکا و شواتا دلی دایکا چا همان شواته و جدایی اکتونه مخواست از ویا بدم فهم کرن راست چیروک مدا جان زیتنه لی یا هات سری مجی چیروکا جانی نینه مرف دکاره وی 100 سالا 21 دا جی راست بلکی چیرو بلکی تشتی مرف کرده را بحث بکشته تشتی حنک و ترانی جی هبن لی روشا می ایروهین چیروک خمگین مده گوتن خازی او روژا به از جی چیروک کن و حنک آجی جواکی را پاری وی بکن خازی او روژا به بله یعنی وەک گوتنێن داوین مامۆستا تشتێکی کوتتلێت تێدا ماوێ تشتێکی خوازی بێژی یا ji bo vî karê ku tu dikî berbelav bibe pêşniyazekê ku tu bikî tiştekî tu bixwazî bêjî hebe ez wê baweriye de me çîroka her tiştî heye û her kesî heye em ku zimanê wiya fehm bikin û pêra derkevin rêwîtiyekê em ê zimanê xwezayê jî ya mirova jî ya heywana jî ya erd û eşê jî fehm bikin û ew ê me bextewar bike ez dixwazim mirov rêwîtiyê bikin derdora xwe ra hemû hebûna ra û dema bixwazin ez jî bibim zimanê wê rêwîtiya wana ser tewna civakî hin adresê min hene dikarin bi min ra binivîsînin ez bibim zimanê wê rêwîtiya wana ez ê bextewar bibim hin kesa jî çîrokê xû malbatê xwe min ra parî vekirine hê min parî ve nekiriye bira me biborînin destê min da çîrok wisa zêde bûne eskî derketim rê destê min da heftê heştê çîrokê min hebûn mi berê nivîsî bûn filan lê dema ev hewldana min dîtin wisa pir çîrok min ra hatine parî vekirin û sedan zêde viye ji bo yekê bira biboynin ez ê çîroka vêjim bira ew jî min ra çîroka parî ve bikin em ê êş û janê xwe bi çîroka ve bipêçin û rokê ez bawer dikim ew egîdê me hene em ê bi çîrokê wan egîda ve bigîjin asteke wisa ez ê çîrokê ken û henekê jî civaka xwe ra parî ve bikim spas belê mamosta em spas dikin ji bo ku te hatî te deng daye me ew ê her guhê melbenda dengê te bê em gelekî kêfxweş bin bi karê te û em hêvîdar ne wê ev kar berbelav bibe li gor cîhana nûjen li gor cîhana nû bi tûrikê xwe yê dagirtî gelek çîrokbêjên Kurdan ew ê vê qadê dagirin em bêjin dîsa tu ser serçavara hatî mala te ava be belê temaşevanên hêja em îro jî gihîştin dawiya bernameya xwe di bernameyeke din de em ê dîsal pêşberî wevin niha bimînin xweşiyê de dem baş